Belkî ez we aciz jî bikim, qusûrê efû bikin, çi hatiye serê min zarûtiya min ve heta niha ez ê ji we re bêjim. Ez bi xwe 1925 salê ji diya xwe hatime rûbarê dinyayê Bayezîta Agiriyê mehla Pilaşiya. Niha recayê dikim ji wî wir de em ê bala xwe bidinê qeder felekê çi anî serê min. Seyadê Şame, qulingê birîndar, şair û dengbêjê dilê Serhedê, delaliyê ber dilê qîz û bûkên Celaliyan, trajediya jiyanê, evîn, pênaberî, feqîrî, zindan, berf û bagira Serheda jorîn, sirr û seqema Sîbîryayê û dengekî ji kezeba şewitî. Ji radyoya Rewanê bilind dibe. Malbata me re mala kekê tê gotin. Wisa tê nasîn. Em ji du diyan û bavekî çar xwişk û heşt biran in. Seyad nixorya bavê min e. 1922 de mehla Planşiya, wê derê mehla Planşiya ji diya xwe dibe. Du anê me hebû, navê yekî Şêxzade bû, Gulê bû, navê yê dudayê jî Seyran bû. Berê em diman nêzikê mexberê Merzelê Kêderkî rehmetiyê Ehmed Efendî Xanî, wê mehla me re Pilaşe digotin, bar bike ser 200 mêtre em dûr bûn mala me Merzel. Paşê tiştekî tê bîra min, ev birangê me kirîbê me êrmenîkî çûbûn, temam Bayezîd zehfê wî man vava. Cemaeta me yê Kurd kê der kê karî hatin ketine malê wan camiyê re. Rind tê bîra min bajêrê me yê Bayezîdê meriv qêmîş nedikir lê binêrin. Xanimanê wan bi rengê êrmeniya çêkirina wan, hostetiya wan, bedeviya şixulê wan bi texmîna min kê dîtibe yan bîstibe jî gerek bîr neke. Bajêrê me yê Bayezîdê cemaetî şên bû, giş kêfçî bûn çandên Bayezîdiyayê kêfçî yê siyar bûna berxanê xwe guhdirêja kirine heşê cemaetî biçûne Kanî Spiyê gerê. Futbol mode bûye pey topa gerga got ke ez ê topekî bistînim em ê nava meydanê de em zarok em ê bi hev re şa bin filan. Futbol ev qet bîra min naçe. Xewa min nehat ez hêdîka hatim bikevime cêba bavê xwe perekî jê derxim sibê ji xwe re herim futbolekî bikirim. Min kir nekir destê min negihîştê cihê bavo jî nêzik bû min got ew ê hişyar be li min xe. Balgî datine bin pê xwe, xwe digihîne wê kîsê bavê xwe ji wê derê perekî didize peya dibe wê demê jî zarok ew ê em bêjin derpê zarokan bi ew bûye. Antîka aniye wê derê bi doxîna xwe ve hişkehişk girê daye. Îşa bavê min ewî bihîstiye, ewî avîtiye wê qeyda hespê pêwî xistiye û em bêjin pedagojiya Kurda jî wisa bû. Wê demê şerîet jî wisa dixwast. Îşa henekê gelekî xweş tê de hene. Îşa apê min ê feqîr tê gelekî jî ew ê hez dike. Seyad hez dike. Apê min tê dest pê zalima biraziyê xwe xilas dike dibe. Elifba min hebû tê bîra min. Wextekî em ser dersê dixwînin, kulfeta wî kete hundir, got, Mele, got Îdrîs Efendî, qewmî diçine êş, disê telîsê genimê me heye, laweyîkî belkî xêra dê bavê xwe dibine aş, got here Xwedê kerîm e. Min jî stûyê min bişkê, min hilda got Seyda estexfirla tobe estexfirla, Min got Xwedê min got ew telîsê ar nade pişta xwe ji te re nahêne. Çirpikî ji da rê çûkê ziravok evî tepa min xizî nexist, agir ber çavê min firiya. Sero tu qurbana linga bî ez revîm ber bi malê. Ez tirsa bavê xwe neçûme malê çûme mala apê xwe ji bavê min mestir. Li serê çayê li Sîpanê xilatê girtiye dûmanê mije apo. Her çê orta di dila çar çeva xeber dide belkê xalikê alemê ezîzê dilê wî bikuje. Çar destê. Mekteba Romê ewlîn dest pê dike Bayîzdê. Melimek wan xelkê Bazîdê bûye. Yek jinekê Erziromê hebûye bi xwe ji Kurd bûye, wisa digot. Dixwîne. Paşê wira mekteba navberê tune. Yan yê here Îdirê an jî here Qerekis. Bavê min dişîne Îdirê. Rojekî kalemêrekî Kurdekî Îdirê erebê dajo kêleka erebê li polîskî dikeve. Polîsê Romê. Polîsê Romê vedigere ewî mêrkê dide ber şeqama Lê dixe, teda lê dike, seyadê me jî wir bûye seyadê birê min. Tiştê ha bê edaletî bê ew ra tu car dilê tab nedida. Demek ew jî wira kevirekê hildide, li polêsê dixe. Polês dikeve, ew direve. Satira din bavê min dibe ez ê te daha neçe Îdirê, ez ê te bişînim Qerekilsê. Wira bixwîne filan. Diçe wira. Diçe Qerekilsê, wira jî du heb zarê sûbayê hebûne. Ewana hema sa qelfa ji zarê Kurda dikin. Bi gotina yî digo Kürt Kürt yağını al başına sürt filan ji wan re gotine. Hêrsa wan jî hatiye çend heval hogir gihîştine dane vana. Dane vana hev di pev çûne. Paşê Seyad wira jî hiştî hatiye Bayîzdê piştî daha tu xandîbûnekî ew nekiriye. Gidî lolo, gidî lolo, ax gidî lolo, gidî lolo, wê gidî lolo, mal xirabo ax. Gidî qurban tu kêleka min re nabî, wa zilamo qurban tu kêleka min re nabî. Canekî zînê erebî yê dizya nabî li derê mala bavê min kesûkê beya nabî ax ax ramûsanê em qetê nabî ax. Malbat têna xwe dide ki ya wê ça zeft kin Seyad ya Rebbî ya Xaliq wê ça zeft kin welehî wir de wê de ya dibêjin em ê Hevsarekî bavî ji Nesiyê Seyad bizewicînin. Ev zalimî hanê ne zewc e, bê belakî derxe serê me. Cîkî bûye, gundek de dava tîlanê de bûye, vedigere tê dinêre kî di heb xwişkê wî dileyizin ber direqsin dibên Seyad mizgîniya me bide bavo te zewicandî. Yahu ew jî dibê min jinikê nedîtiye heyran ev çi tu zewac e ev çi ye? Yek jî dizvire diya min re dibêje kî Bêje mêrê xwe, Eger bi dilê min nebe bûk, ez ê yekî birevînim bînim serê we têxme bela. Me tazî Finyazî gundê me dijî. Gedê wî hebûye, hevalê Seyad bûye. Rojekê ew gedê meta xwe re dibe kî? Meta Zilfînazê re. Dibê law ya ez bûme zavê we ka min bûk nedîte, Zilfînazê nedîte. Hele diya xwe re min şêwre bikin, tiştekî pêk bînin, ez warim bûkê bibînim. Dizika wa tewlek de, gomek de hevdi dibînin. Zülfînazê begem jî dike, qayî jî dibe. Esmer eman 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 Esmer eman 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 Çukurlu kava doyra çeman Halk zevcin esmer Halk zevcin esmer Zewac jî bê pere nabe, bê alvêr nabe. Danûstandin gerek çêbe. Dibêjin wele em ê ev ê bi ticaretê jî bielimînin. Başka çare wî tune. Îja zavê ew ê min, apek min heye, apê min ê Akif Axa. Bavê wî zavê me jî navê Mecîd e navê zava. Bavê zava jî Şerê Gilîdaxê, berxwedana ji Gilîdaxê gelekî cengawerî kiriye û şehîd bûye wê derê. Mecîd jî hem siyasetê baş dizane lê wekî dinê ticaretê jî gelekî xweş dizane. Bavê min dibêje va xortê 17 salî wê ça biqedîne ticaretê nikare wê pera mera bixwe wê here bike defi daweta da wê xerc bike dibêje emanetê Mecîd dike. Ew sala gelek qitlîxî bû. Axiriya biharê de berfek isa ket dê ewladê xwe davêt. Gelekî heywanatê deşta vê Gilî Daxê gundê wî gelekî qir bûn. Lê çi ciha tune, tiştê devira hêvîn tune ne. Rojek bavê min got, Law got Mecîdê zavê xwe hildin, çend got hildin herine Gilî Daxê. Got awqas heywan qir bûne, postê wan li Îdirê pere dikin, heva 380 panqunoşte re. Tela cahilê lê Mecîd rind jê fehm dike, bibin bifiroşin ji xwe re hînê karek bin. Ew dem jî ew dem sala 1941 e. 41 e lê salekî pir xeddar, pir çetin e. Em rabûn ez Mecîd ve çend go merdo em çûn me posta hilda hatine Îdirê me tûmarî da ecemekî me perengê xwestan min got em ê herin. Îdirê de qehweçîkî hebû navê wî Sidîq bû xelkê Bayîdê bû. Em vira rûniştin yekî min ê hilda got se se min bala xwe da eva Şewketê Îskender. Şewketê Îskender jî êtîm mabûye, bavê min jê hez kiriye. Çend sala xweyî kiriye, zewicandiye. Ew e Îbrahîmê Silo ye. Evana her camê re bi hev re qaçaxçîtî dikirin. We xêr e hûn hatine çi? Min got wele hal meselê me ha. Evana bi li hev nihêrîn. Ez rabûm derketime derve kî hatin. Şewket got ku Mecîd bixapîne bire here. Evan perê te pere ceme ji hemê çend heb tivik bisînin, bibine Îranê tê du car ji wî zêdetir qezenc kin. Ez jî dilê sax dibim eva camêrê hanê mal nanê bavê min xwariye. Erê erê em çûne gundê Eceme evana nas dikir, sê çar tivik me stan. Nurettin Berköz dibe generalekî hudûdê Bazîdê û Makuyê ew dike. Cî girtiye. Wê demê başûrê yanî Başqaleyê jî Mustafa Moğlanî heye. Ew dewra ku 33 gule 33 camêr têne kuştin bi alîkariya Mustafa Moğlanî hudûdê Îranê va Romê û her aliyê Kurdistanê û Azerbaycanê nava aloziyê de nin. Enformasyon cirît davêjin, wê demê hudûd de jî talan heye, em bêjin cert heye, dizî heye, ticaret heye û siyaset heye. Me tivin got hilda şev em hatin nêzikê taxilka got sed em ê van xirxila de xwe veşirim tivinga we. Te here mala xezûrê xwe hine nan xwarin malin me re bîne dibe ki em şevek dudu gilî daxê de bimînin. Ez jî dilê sax rabûm hatim. Nan man xesiya xwe min xwar ez hatim Îbrahîm hat ki me qarînî hat ki me fîtînî tune. Hetanî esra direng. Esra direng ez por û poşman bûm hatime mala xezûrê xwe. Sibetirê ez rabûm hatim. Ez hêrs hatime mala Mecîd. Ev roj derbas bû sibetirî got ku tu dikarî ser qirma bavê xwe jê bidizî. Werin filan derê ez tu va rastê hev werin, ew çûne Îranê. Kam lêzim ku rapê mora henin, ez ê ji difingê wan bînim. Heyamê belekirina Gilî Dagê hêsîrên me giştî revîne Îranê. Wî çaxê Şah Reza Pehlewî bû giregirekê Kurdayê revîne Îranê, Ferzender bûye, Hesen Nûrî Paşa bûye, Dawid Birê Birayîm Axa bûye. Evana giregireko jî girtiye û tê hepse Tewrêzê. Em hatine hidûdê Îranê got va eva mala ye, navê jî Elî ye, em hene wira qewmê min e. Me rûnê çay xwe hema çîşke şekir dawête devê xwe me xwe re min razin. Kem vegeriyane malê bavo çi biye got Nûreddîn Bergöz gotiye Mecîdê zevê te kurê te va kê derin hatiye zû bînî cem min. Me anî ba general, bavo agirê esmîn general çavî dibare. Oğlum Seher got söyle. İran'da ne yapıyordunuz, nereye gittiniz hepsini bana söylemişler. Min lê nêrim got general çi gotine direvin hal meselê min du heb eva qaçaxçî hanî bêwijdan min xapandin em çûn li wan geriya me nedît. Na bihar nekir xwe da kirê kewe emir da min birine min Mecîd ve birine polîsxanê ji wir jî bera min destê me kelepçe dan dane pêşiya jendirma şandine Îdirê ba Husnî Begî. Dibêje wa bi ew enformasyona Rûsya wa temas kiriye. Îja rast vana dide ber xwe dişîne ew ê. Dişîne Îdirê wê derê camêrekî enformasyonê heye. Bavê wî terekeme dê Kurd e. Vana tên dişîne ba Husnî Begê. Husnî Beg wana dişîne navenda Erzurumê. Tên wê derê ji casûsiyê wana tevqîf dikin davêjine zîndana Mûmciya Erzurumê. Wê demê ji 18 saliya xwe berjêre. Savcî ceza dixwaze ji bona wî heft sal dixwaze yê dinê 15 20 sal dixwaze. Evî tahliye dikin berdidin. Bavê min ewî raste rast hildide tê Bazîdê ji Erzurumê tê Bazîdê tê gundê Tapaxil dibêje wele em ê me dergîstî kiribû bi Zilfînazê. Zilfînaz jî qîza Xanoyê Emo ye. Seyad xortekî qeşeng û çê ye. Piştî dewleta Romê wî weke sîxurê Sovyetistanê sûcdar dike, ji ber temenê wî yê piçûk tê berdan. Malbat jî di 20 saliya wî de kar û barê zewaca wî dibîne. Li Zozanê Sînegê li warê Kaniya Henê daweteke bi nav û deng. Seyadê Şamê kekê zava ye, Zülfînaza Xanoyê Emo bûye bûk. Qîza Xano xwe û dane mala xwe keça me xwe ez xwestim. Daweta min kirin ema li Zozanan û Asya kirim anîn hatin. Em payîzê hatin me li sere çila da em sax kirin. Kevinê zerê berda te dilêm kiriye bera derda Kevinê zerê berda te dilêm kiriye bera derda İnsaf ke delalê canê serê min bide ser derda Aman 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 Tuli kadar çahem Vara vara az kurban Aman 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 Tuli kadar çahem Vara vara az kurban Wextê biharê, wextê koç diçin Zozana, Zozanê xalanê min henin. Sînek dibin jê re. Heremekî Qerekîsê ye navê Taşçay. Diçin wira daweta Seyad dikin, Zilfînazê tînin. Wê derê ser Kaniya Henê, ser wanê Kaniya Henê dawetekî dîlanekî gelekî baş çê dikin. Çend roj Zilfînazê hespekî gelekî xweşik siyar dikin. Rûpela wî ser sûretê wî da gelekî xweş tê xuyanê. Hesp dibezin ber bi ber bi zoma Kaniya Henê tên ku elamê zavê bikin ku çavê te ronî. Bûk ji ewê derket, ji mala bavê derket. Fermî xwe re bêjim tên wê derê Sirfîna Xanim tê bi heyeta xwe va bi def zurmine va peyayê kaniya henê dibe diqine ewê difine konekî reş. Def zurne lê xistin jinayê anîn. Em payîzê hatine gund Em hatine ser gundê me. Xesiyayê hate cem qîza xwe ya jinbira min. Êvarê hilda xesiya xwe bire taxilka mala ba jinikê. Bire xesiya xwe bir ji ra fetlandirê li ra nasekine tê bayîzdê polês digirin dixine qereqolê. Em jî bavê min çay dizanê wê me sirgûn kin. Di wan salên 1940an de bû. Ji aliyê Roma Reş ve gelek eşîr û beglikên Kurdan dihatin surgunkirin. Şerê Cîhanê yê Duyem, sînorê Îran, Îraq, Sûrî, Sovyetîstan û gelek welatên Rojhilata Navîn hemû li hev ketibû. Giregirê eşîrên Celaliyan jî ji vê sirguniyê para xwe hildabûn. Qulingê birîndar, delaliyê Celaliyan hê zavayê du sê meha ye, rê û dirbên dijwar, êş û azar li benda wî û malbata wî ne. Daweta seyat dibe û vedigerin tên gund. Rojek ji rojan dinihêrin kî sibe zû ye. Eyda qurbanê ye jî em perîşan in, heywanê me, tiştê me, mala me li aşa da zerxîrê me. Bajêr ber bi gundê me ta Paxil mabena wana de 5 kîlometre mesafe heye. Yanî kamyonekî toz dûmanê xistiye tê. Erebe hat ber derî bi tun subay, bi tun esker, bi tiving, bi qirme pê hebûn. Pê hebûn bavê min derket, bavê min got kî misade kin ez herime Bayîzdê, ez îzna xwe bixwazim, ez narevim tiştê nakim. Çi kirin ça kirin, kere me li erebê siyar kirin. Malê me, eşyayê me, tiştê me gisa mal ora, li gund ba. Apê min li ora bû. Kurê me tê min li wira bûn. Me ez hişt em hatine ber qereqola Bayîzdê. Me nêrê seyda vê derket got baba xwezil ez bimirama min evî ha neaniya serê te. Xwezil ez bimirama. Çixare li ser lêva simbêlê reş badayî. Sebir lê dide tizbiya dest. Kawranê sirgûniyê radibe ho Şamê kekê bi zar û kulfet. Kilama ji çiya qetandin, xezala revandin ji geliyan. Avê zelal şîrok kirin seyranê porkurê gulê dêran. Kawranê sirgûniyê radibe ji bazîda delal. Dijmin pir in gelî bira, dost, misqalan. Cixare li ser lêva, simbêlê reş badayî. Li destê diçe tizbiya sebrê. Çûyîna te bê derd û bela be. Hatina te bi govend û dîlan. Şikur kum li te tele ho Şamê kekê. Me bi rê kirin şeherê Bayîzdê bi tun hejî hate. Em çûne Erzurmê Şewket îbê jî bi Seyeda bi re hevalî bûn. Ayla wan jî. Ayla wan jî me re hat. Em li wira man sibetirê me xistine trena heywana. Qara trene. Me siyar kirin me şane Yêrkê. Ji Yêrkê jî me siyar kirin em çûne Yozgatê. Awana hewana jina Şevket Îbê li Yozgatê man, me birine Alecê. Em çûne Alecê. Dema ku em çûn wê derê, 38 da sirgûnê Dêrsimê ji wê derê bûn. Demek ew wana 5 sal berê me hatine. Lê em wê derê bûne bav birê hev di. Însanetiyekî germ nava me de peyda bû. Pênc şeş meha paşê ji Erzirmê, Mehkema Erzirmê ew tê. Nivîsarek tê dibên were Seyad teslîm be, em ê te mehkeme kin dîsa were teslîmê me be. Bavê min ji ku ema law lêxe here. Seyad jî dibêje ez ber bi Erzurumê meşiyam. Mehkemê teslîm bûm ku bi destê xwe ketime telê. Wê derê dest pê girê didin dişîne hepisxana Mûmcîlerê. Qulingê birîndar di sala 1944 an de li Alacayê ji refên xwe diqete. Wî dixin zindana Mûmcûlera Erzeromê. Piştî di nava nanê somin de birrekeke hesinî dikeve destê wan ew biryara revê didin. Di zivistana 1944 an de firar dikin. 26 rojan di nava berf û bagira Serhedê de dimeşin. Piştî ewqas zor û zehmetiya di sir û seqemê de digihîjin Îranê. Qîza Fekme he navê Eyze ye. Xwarik gundê Bazîdê ye ji wira dimîne. Wextê rê diçin rêya wan wira va diçe. Hevalê wî dibên ku Seyad wira qîza pawa Eyze vira mala wî vira ye. Here me re nan, xwarin, vexwarin tiştek bîne kêm ser xwe de bên û bimeşin herin. Neyse Seyad diçe derî dikute. Eyzê got min hê re derî dikutim min bi derî vekte. Min hê reva Seyad pîr Seyad te xweş de got tu dengê xwe neke. Nan bide min, tişt bide min, xwarin bide min, hevalên li rayê viya min in ez ê herim. Digot da min jê re çi bêjî danî, digot min da pişta Seyad, Seyad çû. Bi şeş roja de xwe digihîne hudûdê Îranê. Bi 40 çiya, şev roj, bê xew, bê nan. Teze çûne yanî saeteke du saete çûne bawer kîm vir nebe gundê Silemaqûlê ya li Îranê gundê Silemaqûlê dibên jê re wira nasê wan mêrka hebûne pizman dostê wan hebûne diçin mala wan wastiyane bî şeş roj rê hatine zivistan sor serma hemen xirmaş dibin wira vedilezin lê barke yanî saetek du saet nakişîne Eskerê Ûris ser van de dikin. Diniçîne vana radikin. Hildidin vana dibin. Û Îranê vana ji hev vediqetînin. Kes kesî nabîne. Piştî dibine Rewanê. Rewanê girtîgehê de dimîne. Da evê de taşxanê de mehek filan. Paşê dişîn Tiflîsê. Wira jî neh sal ceza didinê û lagirê lagir kampê êsîra Dişînin wira. Qulingê birîndar. Çiqas êş û azarên ji bo însanan ava bûbin li ser bedena te kon vegirtin. Roma reş te wekî sîxurê Rûsan, Rûsan jî te wek sîxurê Romê sûcdar kirin. Bê dadgeh, bê edaletî, hesreta war û wargehan, bêrîkirina dê û bavan, xwişk û bira, heval û hogiran, nefes bi nefes birîna te kûrtir dike. How! Qulingê birîndar! Çi karê te heye li Sîbîryayê, di vê sirr û seqemê de li kampa hêsîran? 1944 a de dawiya zivistanê de. Bê qanûn, bê nizam, bê mehkeme, bê avukat, bê hakim, bê sewcî. Deh sal ceza didine Seyad. Belkî qedera deh kampê hêsîra de wir de wê de nava neh sala de digerînin. Kampa de yê pirî însanê beredayî ne. Nîvî jî muxalifê Stalînê heq in yanî muxalifê siyasî ne. Wana gişka sirgûnê Sibîryayê kiriye û gelekê gelên Îslam nava wana de rewşenbirê wana Kurdê me Kurdê me yê Êzdî yê Bisilman wana jî şandiye, Tatara şandiye, Çerkezan şandiye Sibîryayê. Sibîryayê de jî xebat heye, sur heye, serma heye, birçîbûn heye, tazîbûn heye. Zemanekî çetin derbas dikin evana, gelekî nava zehmetiyê de derbas dibin. Wira jî tiştê ecîb tê serê wî. Paşê wexta ku Stalîn dimire 1953 ev ewekî girtî ya gişka berdidin, azad dikin. Ji Seyad Kampa Hesîra de. Nava cemaetê de ama ser piştê ser betûnê vedileze. Pê xwe dide ser evekî balgîkê qilêrî pîs serê xwe ji hema raste rast dide ser betonê. Dikeve nava xel û xeyala derd û kula. Îca kalemêrekî sofiyekî jor va ber bi Seyad mêze dike dibêje ev çi behs e çi bazar e wele gotke mamo qe derd kulê min veneke. Derd kulê min pir in. Serê min gelekî zehmetê daye pê min. Pê min jî gelekî xirabiye ji serê min, ji mûjiyê min girtiye. Ez bona wê pê xwe didime ser balgiyê îstirahet dikim. Weke dinê serê min jî ser betonê ye, ez jî cezakî bi zexm didime serê xwe. Seyad wan jî azad dikin. Paşê Seyad dibê ku ez ê bêm herim Bayîzdê gelo çi heye çi tune dawê min henin. Malbeta min boyna min tiştên nebaş dîtin, tedayê giran hatin serê wan. Em ez naçim, naçim Bayîzdê ne sebebek şixulekî din jî. Ez ê vir bimînim. Wî çaxî Moskovayê bûne. Moskovayê lê dikeve tê Tiflîsê. Tiflîsê işte Kurdê me yê Êzdî. Yê Bisilman jî gelekî birûka di govê derê hebû, Sîpkî hebûn, Vermê Qarabî jî Heyderan hebû yalgê Wanê yalî. Wana pê xwayî derketine. Zewicandine, bi nîgarê re zewicandine. Ji wî kurek wî bûye Elî Beg. Îca wextekî wir de wê de ê pênce sal derbas bûne. Ma wê dem û dewran her çep bizivire. Feleka xayîn wê her dem li dijî bextewariya me be gelo? Piştî mirina Stalîn piçek nermahî çêdibe, Seyad jî weke berxekî nîvgurandî ji kampa hêsîran azad dibe. Tê li Rewanê li hember Zozanê Gilîdaxê, li hember Çiyayê Agirî ji bo jiyaneke nû mal û halekê ji xwe re ava dike. Çend salekê dem û dewrana xwe dibore, dizewice, zarokên wî çêdibin, lê ew hê bi hesreta war û wargehên xwe ye. Seyadê Şamedî min got, Pekî tu ji hêsîriyê xilas bûyî, tu çima hatî Rewanê? Got, Kuro got, tu fehm nakî got, bêhna nanê tendûrê ez hesreta wî dabûm, ez hatime Rewanê kî vî alî Rewan e, Gola Sêvan e, Êrmenî jî kirîvê men in, wî alî Gilîdaxê jî Bazî de tapaxile, tapaxil de tendûr vê dikeve, nan bêna nanê selê, bêna nanê teptepe bila were bigihîje pozê min. Ji bo ne wî ez hatime Rewanê tu ça fehm nakî go. Bazîdî tu xweş bazîdî, şîrînî li ber dilê me yî, qesr û sera li her alî. Şarezayî pir delalî bazîdî xweş bazîdî bazîda rengîn bazîdî xweş bazîdî bazîda şirîn. Kurdê me wê derê yaw gotina Seyad tu dengbêjekî hêja yî. Dengê te jî gala gala te jî pir xweş e. Em çima naçine radyoya Êrîvanê dengê te nedine wê derê? Bila bavê te jî bipê, malbata te jî bipê. Tu nemirî, tu dijî. Em çima naçin? Ew îqna dikin çend hevalê xwe re têne Rewanê. Ya min çend cara jê pirsî min got keko tu çima pey hatî radyoya Rewanê te ça kir welehî got çûme radyoya Rewanê min nas dikirin zaten. Qaset maset danîn dengê min hildan wê derê. Kilama Apo dibêje pey wî re Esmer Eman dibêje wekê dinê çend kilamê wê dinê jî gelekî xweşik. Wana jî rêz diket hildide ser qeyd. Rojek ji rojan yek ji berpirsyarê Radyoya Rewanê Xelîlê Miradov ji Qulingê Birîndar re dibêje were çend stran bibêje ji bo radyoyê. Derd û kul, êş û azar, hesret û bêrîkirin, evîn, feqîrî, zilm û zordariya salan, ji birînên kûr, ji baskên şikestî, ji kezeba şewitî weke çemê Erezê diherikin ji nava lêvên Seyadê Şame. Apo! Serê çiyayê Sîpanê Xelatê bi dûman e bi mij e Apo! Apo! Dilê min diran serê vê êvarê û Apo di dila nahebîne. Dikeve û gozel xey dere fêkewa nagerîne. Herçê war tu di dila çar çeva xeber de belkê xalikê alemê ezîzê dilê wî bistîne. Ça destê delala dilê min girtine dane qelindê malê dinya likê ez ê çûme yalî malê mihuba dilê min malîne û ez ê çûme yalî hodê rûniştibû li kêleka kalekî 80 salî kola zêwî danîbû serê çoka xwe narincî li şerê Şimakê Diyarbekirê û li dorê wê digerîne apo. Lê Radyoya Rewanê de rojekî roja serê êvarê esrê çend xort bi hizehil xwe digihîne malbata me. Mala me, malbata me dibêjin bavo welehî Seyad Nemirgê dijî Radyoya Rewanê de kilama dibêje gala gala wî ye zare zara wî ye. Di sala 1944 an de Qulingê Birîndar vediqete ji refên xwe. Piştî şewata 20 salan, îro sal 1964 e. Dengê Seyadê Şame, sewta bi şewat li ser pêlên radyoya Rewanê bilind dibe. Ev dengê Dawidî sewta ji kezebê mizgîniyek xêrê bela dike di nava qîz û bûkên Celaliyan, êl û eşîrên Serhediyan, pale û karkerên li zeviyan. Ho, tu zanî Seyadê Şameyê kekê nemiriye. Piştî 20 salan ava sewta wî li guhê me ye. Esmer eman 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 Esmer eman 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 Çukurlu kava doyra çeman Halk zevcin esmer Halk zevcin esmer Esmer mindi seletine Esmer mindi seletine Balşe bizke şedehine İmanıcı kalpi radestine İmanıcı kalpi radestine Saet du sisiya û çara pênca du cara nîv saet bû çi ewqa vaşîna radyoya Rewanê waşîna ew ê dikir zimanê Kurdî. Û destpêka jî digot Yêrîvan xeber dide. Yêrîvan navê Rewanê filekî ye Yêrîvan. Wexta ku ew saetana bihatana bazîda me emelê xwe şuxulê xwe hemû dihîştin dihatin ser radyo ê hêvîdar bûn Seyad kilama Apo bêje. Apo apê wî yê Şemsedîn Efendî ye. Gelekî jê hez dike. Zarê Apo tune. Boy Zilfînaza jina xwe û apê xwe Şemsedîn re bang wî kiriye. Wekî din çend kilamê wî dîsa henin. Gidî lolo tişkêla kamirna rabî. Wey narînê wey narînê. Yek jî Diyarbekir eva ye. Lêlê dînê lêlê ew sûska simora tev digotin. Çend kilamê wî din jî henin. Dilê min yarê Ermenistanê. Ji Elegezê heya Moxanê Rewşa xwe didim ax gola zêban Buhar payîz têne paşê zivistan Rewşa xwe didim ax gulê zêvan Buhar payîz têne paşê zivistan Digerim nagerim weste têr nabim Xuliya tev gulîstan şimi hayasan Digerim nagerim weste têr nabim Xuliya tev gulîstan şimi hayasan. Gelo îro hesreta salan diqede? Zar û xort çavlirê ne. Îro cejna qîz û bûkên eşîrê ye. Ew xortê qeşeng yê 20 salî, piştî 49 salan bûye kalemêrek 70 salî û vedigere warên bav û kalan. Demirin jî tê bila bê li ser her du çavan. Seyad weke qulingekî birîndar e. Hesreta salan di qermûçkên rûyê wî de xwe didin dest. Hacı Yılmazê birê min got abla em siyasetê re uğraşmış dibin. Wekî tu müracaat kî seba Seyad abê em mektûb binivîsin bila ware. Min got wela ez ê werim. Yılmaz me da bira Sovyet konsolosê. Min müracaat kir, min got ben kardeşimi istiyorum. Bi zarê xwe, bûka xwe û neviyê xwe ve ji hudûdê Gurcistanê hatiye welat wê here kê derê malbatê yê pirrî Stenbolê ne. Min ê rî vekir got neva Seyad abê tê. Ço Seyad abê tê? Got wele Seyad abê tê hopayê zû derkeve were. Min got dîlo qijkê dûr ser re zû bike min birêke. Gelekî însanekî serwext bû. Însana mêze dikir digot ava nifşa malbata filan kesê lê lê dide. Dibe ku ava nêbiyê filan kesê be, ava yê bêvan kesê be. Wisa nas dikir. Îja car cara hişê dihate serê keçê Zülfînas li kê derê ye. Seyad hemû kesî dinase. Xwişk û bira, pismam û dotmam, xal û xwarza, ap û biraza. Lê, lê Zülfînaz, Zülfînaz kîjan e gelo? Ax û wax, sed car, hezar car ax û ax. Ez, ez nizanim, ez nizanim Zülfînazê kêja ye gelo? Bila xwelî li serê min be. Min got yenge tu xwedê têne çî Seyad abî here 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 xwelî serê Seyad kem. Doya ez nezin tu çim wela sibê çime boyîsî. Zülfînaz wê derê ji Seyad revî. Orda wê de keçê me ke guneye Seyad û 48 sal e û hevdin nedîtke berbextê tek me nexêr. Esmer aman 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 Esmer aman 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 Çukurlu kava doyra çeman Halk zevcin esmavar Halk zevcin esmavar Qîza xale min e Adem dînare hevdû Zilfînaz jineka heyf û baş û her kesî digot Zilfînaz. Seyade Şamedîn hate vî gundî eva dême oda İsmaîla Xan û dera Han û eva yêra yêra dergîstiya wî û efendime xwe re bêjim dême ewî dême ew koşa odê dême kire destexe destexe nava koşa odê re bir bû kûrekûra wî ya wî ya giriya. Pir giriya, milet pir hişî ser. Yanî milet jev jê hez kir. Dibêje ez bûme casûsê vî Romê. Ewî gelekî ceza da min. Dawiyê de min efû kir. Û Rizgo ku welehî tu casûsê Romê yî. Û Rişî min efû kir ji casûsiyê. Evî Zülfînaza Xaneyê Emo tu cara min efû nekir. Dehê ser soza xwe de. Dehê eva ji wexta mirinê re wext pê radiye hê li ser soza xwe nê ser. Eva çi qas sal e wê kesî re nezewiciye. Niha mala me heye. Seyad bimire min e dile min e jê re bişewite. Min e bigota eva mêre malê û mezin û diçû da. Ez çî Seyad e bê bigire ez şînoyî bikim. Seyad zehf ye. Zülfînaz vê derê nexwest derkeve rûyê Seyad. Lê derdorê însanê me jî pir xemgîn bûn, kejê tu çima wisa dikî filan. Dêmek dernekete rûyê Seyad. Gelekî jî êşiya bû. Ji wê derê jî berdewam bû. Ji jinê me çend jinê me yê nasib bi marîfet ewî serwext kirin. Hat bi ewê re Zülfînazê re dawiyê hev didîtin. Lê dilê Zülfînazê carekî şikestibû ji wî. Tu cara pê qayîl nebû bi dilekî xweş, bi dilekî germ pê re pêwendî çênekir. Min got min bizaniya tu zewicî, min bizaniya te bêyî Tirkiyeyê, min e mêrek bikira te ça zarek xweyne tu min nîşan dî, min jî hingî zarek xweyne te nîşan da. Yan jî min e gazî te kira tu bibirayî mala xwe ne a min e got evayî zare min e. Ji min nizan, min got da tu çûyî tu neyî Tirkiye. Welle min bizaniya hema min mêr neke ji rikanî te re min e yek bikira te bihata bidîta. Min got niha binê cin nemîne ez niha jî dikarim mêr bikim. Te got çê bikî? Got jî bêm daweta te li defê xînim. Dem û dewran derbas dibin. Roj li mehan, meh li salan dibin mêvan. Lê hêj evîna dilê Zulfînaza Xanoyê Emo ter û teze ye. Dilsoziya Zulfînazê, qewl û qerar, soz û bextê roja ewil, heta roja mirinê bi soz û peyman li ser dilê berxê Celaliyan re, bi ser dilê qulingê birîndar re tu dilan nahebînim. Li ser soza xwe me. Tu dilan nahebînim, lê tu caran jî te efû nakim, nabexşînim. 1944 zivistana çilçara Seyad zîndana Tiflîsê de ye. Zivistanek wisa xedar e ku her xwedê bêje bes e dê ewladê xwe davêje. Xewn dibîne. Têna têkê Zilfînaz bawî ye ser çoka, ser ewê ser erdê, ser xurek civiyane û eva Zilfînaz pilava Savarî bi nîsk meydanê de ye. Ser pilavê jî masiyê erdîşê sor bênekî wisa xwe jê tê ke her xwedê bêje bes e. Destê xwe kevçiyê dixe seya dirêjê devê Zülfînazê dike. Zülfînaz vedikişe. Ha ha dibêje Zülfînaz ez vî pilava xweşik û masiyê erdîşê didime devê te keçê tu çima wisa qebûl nakê? Na wala ez qebûl nakim Seyad dibêje. Ya lavayî dike wir da wê da qebûl nake Zülfînaz demekî dilê wî gelekî jê êşiya dibê welehî Seyad Te gelekî tiştê xirab anî serê min. Te min terk kir, te gelekî dilê min êşandiye. Ez ji te zû hatime. Wisa dibêje, Seyad nava kabûsekî xirab de, nava derd û kulekî de hişyar dibe ku çokê xwe dixe zîndanê de dibêje heywax, dibêje mirî ez im dêmek. Li ser rûyê cîhanê tu tişt bê sînor nînin. Çerxa felekê dîsa li me çep zivirî. Roja wî temam bû, pasaporta wî, zemanê wî temam bû, qediya. Lê da ber bi hêlûna xwe, ber bi Krasnadarê. Federasyona Ûris de, Bakûra Behra Reş de Cumhuriyetekê heye navê Quban e. Navenda wî jî Krasnodar e. Gundekî wê derê çû ser hêlûna xwe. Êdî roj hatibû. Hemî gul û kulîlkên li bax û bostanan serê xwe tewandin û çilmisîn. Ew mijûliya xweş û geş, ew sewt û deng sekinî. Di sala 1992 diyan de mirin li Seyadê Şameyê Kekê dibe mêvan. Ew êş û azarên ku bi salan kişandibû, ew şewata ku tu carî netefiya, di stranên wî de ji me re man wek mîras. Bavê min merivekî zaf baş bû. Ez têr nebûm. Yani gilîk zaf gilîk heye bêjim ji bavê min ama tenê wê bêjim bavê min bavekî gelek baş kê derê diçî gelek jê hezkirinê û zaf hebûn. Meriv gelek jê hez dikirin. Kengîn seyad û digotin gişk seyadê şemê keten. Wisa navekê rind pey xwe hişkî 25 sal bavê min çûye rama xwe de hele ku seyadê şemê divêjî giş dibêjin Merivekî sa bû ku navê wî mimkûn nîne bê bîrkirinê, kilamê wî ya, xeberdana wî ya, bavtiya wî ya. Ji me re bavtî bavtekî gelek baş kir. 92 salê, 1992 salê bavê min çû rehma Xwedê. Bîstê Eylûlê bêyîn qanamasî derbas dibe Banîtsê de dimîne. Sê roj li Banîtsê dimîne. Sivê zû saet pênc e diçe rehma Xwedê. Qedera du mehan ez û birangê Seyad bi hev re wekî cotekî quling wekî cotekî quling bi hev re me galegal kir. Em Sovyetistanê kem bi hev re firiyan û geriyan. 25 sal e bavê min çûye rehma Xwedê. Ku ez diçime wira ku divê Seyadê Şemedîn hele navê wî heye. Yani mimkun nîne ku bê girtinê, bê bîrkirinê. Ya ya hem bavtê wî ya, hem hevaltê wî ya, kilamê wî ya. Ser kilamê wî hemîşe ez ku dibîzim dikeve bîra min çûçiktiya min ça bi min re geriyaye. Yani tiştekî ne baş te nekir. Her tiştê me gelek derbik. Dîsa dibêjim heft salî bûm. Ku min bavê xwe hinda kir. Xwezil felek di hev misade bikire me dehe galek bi hev bidîte. Çavê wî barikî şêlû bû, got ji min re Şêxê Sor digot, digot Şêxê Sor got. Ser serê min, ser çavê min hatî. Bi delalî, bi xweşî, bi saxî, silametî herî bigihîjî Bayîzê welatê me. Lê Ez ji te re tiştekî bêjim. Ez ê dixwazim nava çend meha de vezigerim werime welat. Em gelê me, em malbata me gelek em tar tarî bûne nava welat de. Ez dixwazim kî ez dîsa werime Tapaxil çend malê delal ava bikin. Xwişk, bira, med, ap, xal, heval, hogir em werine ba hev di. Wê derê tapaxil carekî dinê saz bikin. Çend rojê, çend salê xweşik jî ji felekê bidizin. Evî jî ji min re got lê ev qismet nebû. Hesretekî 47 salan veminî. Li serê çayê li Sîpanê xilatê girtiye dûmanê mije apo. Her çi orta di dila çar çeva xeber dide belkê xalikê alemê ezîzê dilê wî bikuje. Seyad 70 sal emir kir. Feleka wî gelekî xayîn bû, qedera wî gelekî reş bû, gelekî zulm, zordarî û xirabî dît. Lê wekî qulingekî birîndar bû, ê bi wî karî jî koça xwe bar kir lê de çû. Ji nama sing û birê min zenî, ji devê pozî vî kilê min zigana sing û berê min dirije wapo, de wapo, le wapo, de wapo, le wapo. Macera Seyad malbata wî yê Şamê Kekê, malbata Şamê Kekê û civata Kurda. Qedera Kurdistanê yê qedera Serheda Kurdistanê, Bakûra Kurdistanê jî lazim e ku meriv bêje bi hev re gelekî bi dewlemend girêdayî ne û pêçayî ne. Dike mala. Rêze ya min ji vî gundî bake De tu rabe Ebakî dewrêşa bav Tûrekê parse ça birazê xwe re kar kê De gava destê birazê te destê min huba dilê wî dibe Êrê destê birazê xwe bîre caltî bibe waxa sar kê Apo de apo qedirê wê wê welat xirabî. Seyadê bira çarikekî akî bi deng bi formekî marşê ji me re got, Tu per baskê me yî Kurdistan, tu ronayiya çavê me yî Kurdistan. Can fedaya keçê xortê Kurdan, tu hebûyî, tu ê hebî Kurdistan. Dilê min diranê serê vê êvarê û apo di dila nahebîne. Dikeve û gozel xey dere fêke wa nagerîne. Herçê wa soe di dila çar çeva xe berde belkê xalikê alemê ezîzê dilê wî bistîne. Ça destê delala dilê min girtine dane qelindê malê dinya li kê ez ê çûme yalî malê min huba dilê min malîne û ez ê çûme yalî hodê rûniştibû li kêleka kalekî 80 salî kola zêwî danîbû serê çoka xwe narincî li şerê şimakê Diyarbekirê û li dorê wê digerîne apo.